Li bajarê Qamişloyê Rojavayê Kurdistanê PYD dest danî ser hejmareke dibistanên Xiristiyanan û li dijî wê yekê xwenîşandanek berfireh hat lidarxistin. Duh hêzeke esayîşa PYD li gel çekdarên Sotoro yên Xiristiyanî li gel hejmareke serkirdeyên Xiristiyanî yên nêzîkî PYD dibistana El Hûriye dor pêş kirin û daxwaz ji rêveberê dibistanê kir ku kilîtên dibistanê radestî wan bikin. Lê rêveberê wê dibistanê razî nebû. Piştî yek demjimêrê wê hêza hevbeş ya Sotoro û esayîşa PYD kilîtên dibistanê guhertin û hemû kadir û karmendên li wê dibistanê derkirin. Derdora demjimêr 1:30 piştî nîvro li ser dergehê dibistanê bi siryanî nivîsandin Dibistana El Hûriye ya Seretayî û Amedeyî. Ew kiryara hevbeş ya çekdarên Sotoro û esayîşa PYD bû cihê nerazîbûna xiristiyanên deverê û li taxa El Wusta ya bajarê Qamişlo xwenîşandanek li dijî wê yekê hat lidarxistin. Tê de ala rejîmê û banga vegera desthilata rejîmê bo seranserî bajarê Qamişlo herwiha slogana Yeke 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 gelê Sûriyê yeke hate bilindkirin. Lê çekdarên Sotoro gule li ser wê xwenîşandanê re berdan. Xwenîşanderan xwenîşandana xwe berdewam kirin û kilîtên dibistanên El Emel, Mar Efram, Mar Gebriêl şikandin û li hundirê Kenîseya El Ezra mangirtinek li dar xistin. Beriya niha di daxuyaniyekê de Rêxistina Athûrî ya Dîmoqratî gotibû roja Sêşemê 7 Tebaxa 2018an Desteya Perwerdeyê ya Rêveberiya PYD'ê hişyarnivîsek radestî Rêveberiya Dibistana Siryanî ya Taybet li Dêrikê kir. Tê de gefa girtina dibistanê di dema 24 demjimêran de da li jêr berpirsiyaretiya yasayî. Ew jî bi bihaneya dûrî rastî û lojîkî ku dibêje wê dibistanê molet di dema yasayî de wernegirtiye û rêbazên wê jî ne bi erêkirina Desteya Perwerdê ye ya bi ser PYD'ê ve. Beriya niha heman gef û hişyarnivîs radestî dibistana Siryanî li Dirbêsiyê jî kiribûn. Rêxistina Athûrî dabû zanîn ku dibistanên taybet yên Athûrî li Sûriyê ji aliyê dewleta Sûriyê ve ji sala 1935an ve moletkirî ne û xwendekarên Kurd û Ereb û pêkhateyên din serbarê xwendekarên Siryanî û Aşûrî vedihewîne. Rêxistina Athûrî di daxuyaniya xwe de biryara PYD'ê bi tundî şermezar kir û got, ew biryar armanca pêkhateya Siryanî dike û fişarekê bêhtir li ser wê pêkhateyê dike û berûvajî îdiayên PYD'ê bi demokratiyê ye û armanca wê yekê têkdana proseya xwendinê ye û bêparbûna xwendekarên hemû pêkhateyan ji berdewamkirina xwendina xwe ye bi riya ferzkirina rêbazên îdeolojkirî. Xiristiyanên Rojavayê Kurdistanê di nava xwe de bûne du beş, beşek bi rêveberiya PYD'ê re ye, aliyê wê yê herî navdar yê siyasî Partiya Yekîtiya Xiristiyanî ye û ji bo xwe hêzên Sotoro jî ava kirine. Beşê din bi rejîma Sûriyê re ye û li bajarê Qamişlo ala rejîmê bilind dikin û hêzên Sotoro bi piştevaniya rejîmê ava kirine. Ji bilî wan her du beşan, beşek din jî dijberê rejîmê û siyasetên PYD'ê jî heye.